Belê ji vê sibehê ve ji saet heft bingehên dengdanê li seranserî Sûriyê li ew deverên ku di bin destê hikûmeta Sûriyê de hatine vekirin bingehên dengdanê. Êdî ew kesê ku dixwaze biçe dengê xwe bide ji saet heftê sibeha dikare biçe dengê xwe bide ji bo ku endamên Parlamentoya Sûriyê hilbijêrin ku ev endam dê bo dema çar salan weke endamên Parlamentoya Sûriyê bimînin. Bi giştî 250 kursiyên Parlamentoya Sûriyê hene ku bo 250 kursiyan 2100 berbijêr hene li 15 bazneyên cuda yên hilbijartinan li seranserî Sûriyê bo wan deverên ku ne di destê em bêjin hikûmeta Sûriyê de ye bi taybetî Idlib û Reqa dê hilbijartin bo berbijêrkirin û hilbijartina endamên parlamentoya van her du parêzgehan van her du bazneyan li Hemayê birêve biçe. Li Rojavayê Kurdistanê li deverên bin destê Rêveberiya Xweser de ji xwe bingehên dengdanê nîne. Rêveberiya Xweser îtîrafê bi van hilbijartinan nake. Her li ser hilbijartina parlamentoya Sûriyê birêz Fehed Misrî, Serokê Polîtbüroya Bereya Rizgariya Niştîmanî ya Sûriyê ji Parîsê mêvanê min e, birêz Dembaş. Berî niha mêvanê me nî Şamê got. Belê. Berî niha mêvanê me nî Şamê got, got ji ber ku xelkê Sûriyê yê li nava Sûriyê mane pêdiviya wan bo yekê heye ku endamên xwe, parlamenterên xwe hilbijêrin, ev hilbijartin giring e. Li gorî we giringiya van hilbijartinan çi ye di vê demê de û wê çi encam jê derkevin? Benî baş. Belê. Destpêkê de divê em zanibin ku ti jiyaneke siyasî û ti jiyaneke parlamentoyî li Sûriyê tune ji bilî 50 salî ve. Va yek. Ya duyem, îro Sixêfa proseya hilbijartinên Sûriyeyê ku nav lê dikin Parlamentoya Sûriyê ew nûnertiyê li dijî nûnertiya an dijî civaka navdewletiyê dike ya 2254 ya ew jî ku behsa veguhestina siyasiyê dike. Xaleke duyem, divê em zanibin ku çima ku rejîma Sûriyê li paşxistina proseya hilbijartinan kir û îro jî dest pê kir bi taybet. Ev hilbijartin an şanoya ve hilbijartinê biryar bû ku di nehê Nîsana borî de birêve biçe, derdora sê mehên borî. Lê çima li paş xist? Ew li paş xist piştî. Piştî twîtên Êdî Kurkohên li ser dûmahî û bidawîbûna rejîma Beşar el Esed da ku di meha Temûzê de bi dawî bibe. Piştî twîtên Kohên hikûmeta Sûriyê ew hilbijartin li paş xist bû meha pêncan careke dinê jî li paş xist bi sedema korona da ku Îro birêva biçe piştî du rojan ku Doktor Cohen diyar kiribû ev nîşana wê yekê de ku hevrikiyeke hikûmeta Sûriyê ji Îsraîl û Amerîka re çima? Destpêkê de ku hikûmeta Sûrî dixwaze nameyekê ji Îsraîl û Amerîka re bişîne bi ku ew karê Gelê Sûrî careke din di bin baskê xwe de û desthilatdariya xwe jî dirêj bike. Ya duyem, ew dixwaze nameyekê ji xelkê Îsraîlê re bi riya îmzakirina hîn rêkeftinan da ku ew nîşan bide ku ew rêkeftinên xwe û ew girêbestên xwe li Îranê re hene da ku li ser Baş e, bi van hilbijartinan wê hikûmeta Sûriyê bigihê van armancên xwe ku te jî niha behsa wan kirî? Ti encam, min we gotiye ku. Hikûmeta Sûriyê, rejîma Sûriyê dixwaze nameyên ji derveyê Sûriyê re bişîne, bi taybet ji Amerîka û Rûsyê re. Ew dixwaze ku ji xelkê re bêje, ji civaka navdewletî re bêje ku ew dikare careke din ê xelkê Sûriyê bin baskê xwe dike. Ti cudahî di navbera vê şano û sixêf û tiştên ku îro bi rê ve diçe, ew hilbijartinên ku niha diçin û hilbijartinên ku forma Istenbol û ya îtîlaf û ya opozisyonê ti cudahî di navbera wan her du hilbijartinan de tune. Ew hilbijartinê ku nîzam, rejîma Sûrî an yan îtîlaf Çima cudahî nîne bi nerîna te? Tiştê hevbeş di navbera van hilbijartinan de çi ne? Di her du haletan de diyar dibe ku recycle ji heman rêbazê û recycle ji heman şexsan re dubare dibe ye. Ti cudahî tune navbera ew şexs û ew kesayetiyên hene ku têne hilbijartin li Îtîlafê û li Sûriyê. Ya cuda ew e ku li Parlamentoya Sûriyê ew hemû girêdayî hikûmeta Sûriyê ne, li desteya danûstandin û forma Stenbolê û formên din ve piraniya nîvê wan girêdayî ne. Hikûmeta Sûriyê tevî ku di nava opozisyonê de kar dikin û yên mayî jî girêdayî ne ecendeyê navdewletî. Ew mêjî, ew rêbaz, ew. Rêbaza hena ku em behsê dikin di nava hilbijartinê her du terefan dike wek hev in û em dizanin jî ku yên ê forma Stenbolê jî girêdayî ne Ixwanên li Muslimîn in. Eger ku ne lihevkirin û yeketiya Ixwan Muslimîn li gel Riyad Sulh bûye wê demê ne Encûmena Sûriye bi rê ve diçe û ne Îtîlaf û hilbijartinê wê bi rê ve diçin. Em gişt dizanin ku ev hemû karê Îtîlafê bi rê ve diçe di bin sîwana Îxwan Muslimîn de. Li aliyê din ê hikûmeta Sûriyê ji ku em dibînin hilbijartina Sûriyê û parlemen hilbijartina parlamentoya Sûriyê ku bi rê ve diçe em dibînin ku piraniya 50 salî jiyana siyasî li Sûriyê tune ye, ti jiyana partîtî û ti jiyana hilbijartinê li Sûriyê nemabû. Ji ber wê yekê jî xelkê Sûriyê wê nikaribe Di demekê de ku her du alî hem hikûmet hem jî opozîsyon weke ku tu behs dikî beşek jê hilbijartinên wan weke te jî ameje pê kirî ne rewa ne, tiştên berê ku dubare dikin kesên berê vedigerînin ser postên wan. Baş e xelk dê baweriya xwe bi kê bîne di demekê de ku xelkê Sûriyê di rewşeke xirab de dijîn, rewşa aborî ya xirab, bê nan in, bê av in, bê elektrîk in, bê pêdewîstiyên serekî yên jiyanê ne. Ti çareserî nîne li Sûriyê dibe bî be beşdarbûna hemû aliyên Sûrî çi di navbera opozîsyon çi di navbera hikûmeta Sûriyê çi yên bêdeng li yên derve û li hundirê Sûrî dive hemû kes li dor wê projeya siyasî beşdar bibe bi taybetî li gor proseya navdewletî ku 2254. Forma Stenbol, Desteya Danûstandina hemû ew opozisyona nûnertiya gelê Sûriyê nake, bi taybetî yê hikûmeta Sûriyê jî nûnertiya hemû gelê Sûriyê nake. Ta niha ti formeke taybet bi gelê Sûriyê ve nehatiye girtin. Me projeyeke niştimanî pêşkêş kir û me gotiye ku destê me dirêj e ji her kesî re. Lê mixabin Piraniya ew ku nûner hewl dide xwe bike nûnerê Sûriye û ti jiyana wan a siyasî nîne, li gorî ecendeyên welatên herêmî, welatên erebî pêk anîn, mixabin nûnertiya gelê Sûriye tune, ti çareserî li Sûriyê nayê diyarkirin bi. Dive ku hemû gelê Sûrî nûnertiya wê projeyê bike hetanî ku çareserî çê bibe, bi taybetî li gorî Baş e, di sala 2012 de tu jî agehdar î, hin guhertin di destûra Sûriyê de çêbû, bi taybetî di wê benda ku dibêje Partiya Beis desthilatdariya milet û her wiha ya dewletê dike. Baş e, di bo van hilbijartinan hinek guhertin di lîsteya de hebû. Tu bawer î ku vê carê dê hêviyeke biçûk hebe ku hinek guhertin hebin di van hilbijartinan de? Ev ti guhertinê bi xwe re nayîne. Tiştê ku îro rû dide, diyar dike ku pêş 50 salî jî çi berdewam bû ta niha jî berdewam e. Ew 50 salî temam bû, bi dawî bû, proje ya rejîma Sûrî ya dûmahiya ji Wilayeta Feqîh ya Îranî ye ku berdewam e heta niha bi dawî bû. Îro ji Beşar el Esed tê xwestin ku dev ji sulta, dev ji desthilatê berde û dive 22 54 ew biriya navdewletî bi cî bike. Ew şanoya hilbijartinan tu kar, tu guhertinê nake, ne li paş dixe ne li pêş dixe. Çîroka li Sûriyê rû dide ne çîrokeke destûrî, ne kêşeyeke destûrî ye. Kêşeya mezin li Sûriyê ne destûr e. Mesele di cibicîkirina destûr û di guhertina destûr de ye. Eger ku hikûmeta Sûriyê destûrekî nû bîne yan biguhêre, mesele di bingeha rejîma Sûriyê de eger ku ev guhertin di bingeha Sûriyê de bilesas çênebe, çê nabe ku ti çareserî ji Sûriya nû re re hebe. Em nikarin li ser esasê van hilbijartinan, van proseyên ku hikûmeta Sûriyê çêdike, em nikarin proseyeke nû çêbikin û em nikarin ti aştiyeke siyasî ji welatên derdorê bi taybetî ji Îsraîlê çêbike. Ev derdora neh sal in ku demeke bihûrî bê mane birêve diçe û di nava opozîsyon û di nava hikûmeta Sûriyê de nikarîbû kesî ti nûnertiya gela Sûriyê bike. Civaka navdewletî jî li dûrî karên exlaqî dibîne, bi erkê xwe re nabe û gelek astengiyan li ser çareseriyê siyasî dike. Ji ber vê yekê Encûmena Sûrî encam dan, ji ber vê yekê forma Stenbolê û gelek formên din ava kirin. Ev gişt dibe rive bazdan e ji çareseriya siyasî ye da ku daxwaza gelê Sûrî dûr bixin û rewatiyê nedin dengê gelê Sûrî û dûr bixin ji proseya 22 54. Ew yek jî mesele li gor hefteyê dibîne ku Beşar el-Esed ji desthilatê dûr keve. Ku te behsa wan kiriye em behsa Rêveberiya Xweser û helwesta wê bikin. Tu agehdarî doh Rêveberiya Xweser jî got, Ew beşdarî van hilbijartinan nabe û rê jî nade ku bingehên dengdanê sindoqên dengdanê li deverên wan bêne danîn. Tu helwesta Rêveberiya Xweser çawa dibînî? Em îro li tevliheviyekê de dijîn, rewşeke ne normal e û awarte ye. Eger ku ev zulm li ser xelkê Sûrî ji Kurdan û ji Ereban û ji hemû pêkhateyê din ku biçe, em dikarin Sûriyeke nû pêkhatî, yekgirtî ava bikin. Wê demê em dikarin ku jiya hebûna jiyana siyasî em karin ji Sûriyeke siberoj re ava bike. Niha Sûriye welatekî derbider e, parçe ye, heme hêzên biyanî di nav de hene û dive hemû kêşe û nexweşî di nava gelê Sûriyê û di nava Sûriyê de hebe çareser bikin, piştre em karibin dest bi qonaxeke nû bikin. Gelekî spas birêz Fehed Misrî, Serokê Polîtbîroya Bereya Rizgariya Niştîmanî ya Sûriyê ji Parîsê bi riya Skypeê tu mêvanê me bûyî.